نهاجی پرسمه یا درێزێ ده پرسا پێنجا دبێژە کیژان زاراوای کوردی هەری زێدە تێ ئاخافتن ئا سۆرانی ب هاورامی ج زازاکی د کورمانجی vê carê zora te pir. Tîma Şehîddilo dema we dest pê kir. Zaravê kurmancî sî sanî were ye. Şêwra xwe bikin. Zimanê ku herî jî lehce, zaravê ku herî bêtir tê axaftin kîjan. كرمانجية Zimanê kurmancî. زعرافة كرمانجي Zaravê kurmancî. Hûn her du ser vê nan mutefeqin. Baş e. Tîma Şehîddilo dibêje zaravayê Kurdî yê ku herî zêde tê axaftin zimanê yan jî zaravê kurmancî ye. Gelo rast e yan şaş e. Bersiva we jî bersiveke rast. Baş e. We dewlemendiya zimanê Kurdî ku gelek zaraf tê de hene. Zaravê ku herî bêtir tê axaftin jî zimanê Kurdî ye, zimanê kurmancî ye ku ew jî li Kurdistana Rojavayê Kurdistanê hem jî li Bakurê Kurdistan hem jî beşeke li em bêjin li روسيا وأذربيجان واجي li Bakur xwe tê axaftin, li Îran jî beşek jî û Başûr jî tê axaftin lewma jî bersiveke rast e zaravayê kurmancî zaravê ku herî zêde pê tê axaftin.